Navê min Heya Dexîl Murad, ez xelka Şingalê me, Nazîhê me niho şariye. Ez teleba kulliya Duhok im, qismê Îngilîzî. Min me'redek li terbiye Îngilîzî her min vekir. 2020 heyva du û min caîzeyek wergirt ji qibelî UNHCR û minezemeyeke din jî îlan kirin misabeqeyek hebû. Ser enfê userî re û hiqûqê jinê re sê jî wergirtin ez bûme duê û min şehada min wergirtî teban ê alemî bû bi têrê ji 2000 mitesabiq mitesabiqî tê de bû ser sed dewletê li alem de ez yekê bûm li Iraqê de şehada girtî. Ez wek resamek min viya ez mesajekê bigihînim ewanê întîharê difikirin ew dixwe întîhar dikin ew dextê nefsî ew ne bi tenê ne û bila mihawilê bikin nêzîkî hevalê xwe nêzîk bin ya aîletê xwe mişkîlê xwe jî re bêjin. Me divê hikûmet ya minezemê duwelî însanî be Helekê bibînin dewrê nefsî vekin tiştekî wisa ji ber halê întîharî kêm e.